Edleya Xudan bira ser me hemûya be. Çimkî em zanin wekî nava edleyê de em dikarin dengê Rehê Pîroz bibin. Êdî hate gotinê wekî em dengê Rehê Pîroz dibin gerekî dilê xwe nekine kevir. Çimkî Xudan e wekî tevî me xeber dide. Şikir be navê wî re. Kitêba Eyûb de nivîsar e divê carekî Xwedê tevî meriya xeber dide. Lê wekî merî ser va naçe dibêje cara du da xeber dide. Dibêje bi xewnê de xewa kûr wekî tîne ser meriya. Ya du da jî wekî merî dî nav cî nivînê de nava nexweşiyê de hingê Xwedê fikra meriya vedike û tevî meriya xeber dide. Em zanin wekî roja îroyê xem hatiye dayînê de wekî seva nexweşa gerekî bê dewakirinê de. Em zanin nexweşî ewa halek e wekî merî zaf nêzîkî Xwedê dibe. Hingê dest pê dike digere xwestina Xwedê dixwaze bizanbe seva çi çi cûreyî ça dikare ji wî tiştî aza be. Hingê ça tê bêjî guhê meriya tê vekirinê wekî merî dengê Xwedê bibe. Şikir be navê wî re xweş birano. Lema jî em hîn bûne nava tengasiya de jî şikiriyê bine Xwedê de çimkî şandî xwe xwe dibêje dibêje em bêjin ça tê bêjî min xaş tê rojê tengasî rojê şistiya min çimkî ez zanim hingê de ez bi Xudan qewat dibim. Şikir be navê wî re. Ez kitêba Lûqa dixwazim bixwînim cîkî serê pênca xebera hevda. Dibêje rojekî çaxê ewî hîn dikir Fêrisî û dersdarê qanûnê jî rûniştî bûn. Ku ji hemû gundê Celîlê, Cihûstanê û Orşelîmê de hatibûn. Qewata Xudan hebû wekî Îsa nexweşê wan qenc bike. Şikir Xwedê re. Naga em bi rehê pîroz em texmîn dikin wekî qewata Xudan vira jî hazir e wekî Îsa nexweşa qenc bike. Şikir be navê wî re. Xweş birano. Mala Îsûs ava be. Vira jî Lûqa serê heşta nivîsar e dibêje wekî merivek dibêje serwêrê kinîştê hebû. Qîza wî 12 salî bû ber mirinê bû. Dibêje çû xabîte ber piyê Îsa da û got were mala min çimkî qîza min yek tenê ye ber mirinê ye wekî tu bê lê qenc kî wekî qîza min nemire. Zanî em bêjin vira gişk pirsin seva me Xwedê nasa. Serwêrê kinîştê tê xwe davêje ber piyê dersdarekî cihal 30 salî wekî hînkirina wî de zaf pirs pêş de dihatin. Serwêrê kinîştê jî qebûl nedikirin hînkirina wî. Lê wiya seva xatirê qîza xwe wekî qîza wî ya doxdirtî bistîne. Hemû rûmeta xwe, navê xwe, dengê xwe, hemû tişt anî ber piyê Îsa, xavîte ber nigê Îsa û got were mala min çimkî qîza min ber mirinê ye. Wekî Îsa rêva diçû, nivîsar e dibêje qîzikek jî hebû dibêje 12 salî nexweş bû. Dibêje wiya jî fikrê xwe da danîbû wekî ez rîşê kincê Îsa kevim ez ê pak bim. Çimkî pêşiya wê yekê hemû hebûna xwe, wadê xwe, mecalê xwe dabû xeftandinê de lê doxdirtî nestandibû. Xwişk birano naga ça tê bêjî ev her cûre em gerekî bine ber hesaba seva xwe. Yekê 12 sala geriyabû çi cûre hebû ceribandibû wekî doxdirtiyê bistîne. Lê doxdirtî nedîtibû tenê mabû ew û Xudan. Hemû xewata xwe, hebûna xwe, nasê xwe, cûrê xwe giş dabû ceribandinê de lê doxdirtî nestandibû. Lê serwêrê kinîştê nexwest nexweşiya qîza xwe dirêj ke carekî re çû xavîte ber piyê Îsa. Naga em zanin wekî nava cemeta cihûya de wî cûreyên nexweş ji nasa îznê wî tune bû wekî destê xwe bida meriya de çimkî ewana jî tevê wî ya gerekî netemiz batana hesabê. Naga roja îroyî seva me divekî pêşiya me zaf qanûn hene, zaf pirs hene, zaf erf edet hene wekî îznê natne me de em a peşkere herne xwe bavêjne ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînin. Xweş birano. Naga wade hatiye. Tu naga em bêjin divekî halekî giran danî. Divekî te wadê xwe dirêj kiriye eva çend sal e tu nikaribî nikarî em bêjin ji nexweşiya xwe aza bî. Lazim e wekî tu carekî xwe re şêwir bikî. Xwe bidî em bêjin emrê xwe bidî ber hesaba û herî xwe bavêjî ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînî. Ça bîna ew serwêrê kinîştê carekî re dirêj neke carekî re here xwe bavêje ber piyê Îsa wekî doxdirtiyê bistînî. Mala Xwedê ava be. Şikir be navê wî re. Ez naxwazim zafî dirêj kim çimkî wade êdî hatiye nêzîk biye. Naka. Usa nava me de, fikrê me de, nava rehê me de heye wekî em seva nexweşa diha bikin. Çimkî ev tiştana wekî em dibêjin ça tê bêjî pê wadê derbas bûye em xeber didin lê Îsa duh, îro û heta hetayê nayê gihastinê dîsa xûte wî se mala wî ava be. Çi rûmet û keremet, çi em bêjin tişt hêne hîngê wekî Îsa kiriye, roja îroyê dîsa ewan tiştana dike, mala Xudan ava be. Çimkî xaxa got, şagirtê xwe re got wekî evan keremetana wekî hûn dibînin, hûn ê ji vana hê zêdetir bikin, pê destê we wê hê zaf tişt bêne kirinê de. Şikir be navê Xwedê re xweş birano. Em şade ne, em zanin wekî malê me de yan cihê civînê me de zaf keremetê mezin Xwedan nîşan kiriye xweş birano, em du dilî nînin. Naga Em dîsa ber wî Îsayî ne. Em naka her rûmeta xwe, navê xwe, em bêjin erf ede çi heye, em gerekî a peşkere gazî navê Îsa kin, wekî bikaribin remê ji Xudanê xwe bistînin. Mala wî ava be.